Di nav qerebalixa vî bajarê mezin de bi dehan ji jin û keçên penaber yên parçeyên din yên Kurdistanê karên cor bi cor dikin. Lê ev cara yekemîn e ku em rastî jinekê tên ku dodirmê û aysikrêmê li ser cadê difiroşê. Aysifiroşa me ji bajarê Sina ye. Navê wê Helîme ye û ev salek û nîv e ku vî karî dike. هەموو ئیشێک با بڵێی قورسی خۆی هەیە سەختی خۆی هەیە مەخسوسەن ئەگەر لە شارێک بیت لە شارە کوردەواریەکانە با بڵێین زۆرتر زۆر قورسە بۆ ئافرەتێک لەسەر جادە ئیشێکی وا بکا. Gelek kes serdana Helîma dikin û di vê germaya havînê de cilê xwe bi vê dodirma rengîn hînik dikin. Beşek ji wan kesên ku tên ji vê derê dodirmê dibin dibêjin ku Helîma jineke serkeftî û wêrek e. ئافرەتێکی زۆر سەرکەوتووە تا ئێستا، کەسایەتیەکی زۆر جوانی هەیە لە لەم شوێنە کە کار دەکا، ڕۆژانە بە سەدان خەڵک ڕووی تێ ئەکا بۆ دۆدرمە و بۆ پێویستی ساردەمەنی. حەلیمە خان ڕووی خۆشە کە مێوانێک دێتن بە قسەکی خۆش بە ڕووێکی خۆش ئەو دۆدرمەی داتێ، دۆدرمەکەشی باشە بەڕاستی لەبەر ئەوەی خەلکەکە ڕووی تێکا ئەمەش کە جیرانین بەڕاستی فێر بووینە نە ببسێ خۆی ناویە خۆین دێنە کە حەلیم خانێ پاش نان خواردێ پاش فتارێ دێن دۆدرمەکەی لە کنەوێ خۆین ئێ مەنتیقەش خۆشە ئەو کورسی و مێزی دانای لێرە ئەمە کە جیرانی ئەو مەنتیقەینە بەڕاستی هەموو ڕوو دەوێکەین. Karê Helîma karekî zehmet e, ji ber ku ew neçar e demekî dirêj di nav vê tirimbêla teng û kevn de derbas bike û dodurmê bifiroşe. Ji bilî zehmetiya kar li gor ku Helîma dibêje ew rastî gelek zehmetiyên din jî tê. زۆر کەس هەیە کە جۆرێ تر فکر ئەکاتۆ لەوەی کە ئافرەتێک لێرە ئیشەکا بەو شێوازە فک بیر بیرکردنەوەی بەو شێوازە نیە بڵێ کە ئەم ئافرەتە لێرە ئیشەکا لەوانەیە لە زۆر شت تێپەڕیوێ کە توانیوێتی ئەو ئیشە بکا وانیە؟ بەڵام زۆربەی پیاوەکان ئەو بیرکردنەوەیان نییە یا خاتوونەکان کە دێن ئەو بیرکردنەوەیان نییە بۆشی مهم نییە زۆربەی کەس چۆن فکر ئەکاتەوە ئەسڵەن گرنگیشیان پێ نادەم گرنگی لەوەیە کە من ئەتوانم لەسەر پای خۆم ڕاوەستم موحتاج بە کەس نیم. یا ku her kes nizanê ew e ku Helîma derçûyê zankoyê ye û hilgira bawernameya derûnnasî ye. Belkî ji ber vê yekê jî ew dikarê di vê civakê de karekî pêşeng bike û bi rûwekî bi ken li hemberî hemû astengiyan li ber xwe bide û dikarê di karê xwe de berdewam bibe. Vî karê xwe yê zehmet Helîma du destkeftan bi dest tîne. Yek ji wa ku dikarê di civakeke ku heta ra dayekî girtiye li ser cadê bisekine û karê xwe bike. Ya dî jî ew e ku bi vî rengî û bi vî karî pariyê jiyana malbata xwe peyda dike. Rengîn Şerro, Rûdaw, Hewlêr.